ازانم دوی رویتیا خویا دریج ده تگلک زحمتی کشاندنه. نویسکار کورد فرات جوهری لستنبول لمدیا کتابوی به خواندوان خورا هاته باهف و پرتوکا خویا نو یا بناوی رویتیا من امضا کر. جوهری ده 20 سالی خدا دست به ویژه کردی دکه و اوا 47 ساله کو ده ناو رویتیا ویژه کردی دا ده هرکه. ده پرتوکا خویا رویتیا من دا هرچقاس به سانسور جیانا خواه بنویسه جی لی ده وی دره دا بحره ویژه کردی جی با آوه کی تایبت ده در. لگور جوری ویژه کردی ده ناو جیهانه دا جی ویژه نتوین دن تگاف باشتانینه لی دوباره بازار کرنه دا که ماسی اکتبینه. Yani edebiyata Kürdi akute nivîsandin ne ku kêmî edebiyata dinyayê ye. Lê bêxwedî ye. Yani gava ku ajansên me yê edebiyatê hebe bikare wê edebiyatê li bazara dinyayê bazar bike. Ew tune ye. Yani ê xelkê hemim zimana wiha ye. Ê Swêdiya ku ez nas dikim, ê Tirkan. Yani gava ku fuarê kitêba çê dibin dinyayê diçin em bêjin pêncî nivîskarî pêşkêşî pêncî weşanxana dikin. Çi ye? Ji aliye aborî jî di riyekê dibînin. Ji Wezareta Kulturê alîkayê digrin hem awlatê xwe hem jî ê welatê din. û bûyê awayî êdî weşanxane balawan diçi ser wê edebiyatê jî. Wêcevanê Kurd Cewherî di sala 1950 nehanda ji bajarê Mêrdînê tê dinyayê. Lê ew jî li ber hin egeran berî derba leşkerî ya 1980 da Tirkiye terk dike û diçe Swêdê. Dema Cewherî li vê derê fêrî zimanên biyanî dibe dewlemendiya zimanê Kurdî bêtir dibîne. Zimanê Kurdî zimanekî dewlemend e got niha tu bêje wilo wisa wenî welê hal û ama giş aynı gotin di zimana belkî zimanî de tune ye. Cana dewlemendî kare zehmetiyê ji derxî pêşa mirov dewlemendiya bîawayî. Lê zimanê Kurdî zimanekî ku li bejna edebiyatê tê. Estetik, evîn, erotîzm bi her awayî li bejna edebiyatê tê û edebiyat jî ji wê pêk tê. Cewherî heta niha 20 pirtûk nivîsiye û gelek pirtûk jî ji zimanên biyanî wergerandiye Kurdî. Li gorî Cewherî gava nivîskarek ji kîjan netewî karekterek digire û di kîjan zimanî da ewî dinivîsine ew karekter dibe yê wî netewî. Ez romanek evînî û karakterên min hemû Tirk bin jî binivîsim lê bi Kurdî binivîsim. Hemû karakter Tirk bin. Welat em bêjin bajar û herêm Tirk bin jî ew dibe bi hemek Kurdî. Bedeviyat Kurdî hatî nivîsandin. Ya jî em bêjin romanivîsekî Tirk gava ku biçi Mêrdînê romanekê binivîsîne ya jî biçi Diyarbekir romanekê binivîsîne hemû lehngê wî Kurd bin jî romanê bi Tirkî de nivîsîne romana Tirkî ye. Cewherî pêşiya wêjeya Kurdî vekirî dibîne û dahatiya nifşa Kurd jî ji hêla wêjeyê ve erênî diyar dike û vê yekê jî wiha tîne ziman. Îro em dibînin keç û xortên me yani 15-20 salên dawî di mijarên cihê de berhemên gelekî baş dinivîsînin. Ev nûmuneyek wiha nedîtî ye em bêjin zimanekî ku te pê nexwendî lê tu pê edebiyatê de afirîne û ew edebiyata te sînora gav dike. Rewîtiya Firat Cewherî diyare ku wê berdewam bike ji ber ku ew radigihîne ku di pêşiya wî de xebatekî nû heye. Lê ew navê vê berhema nû nabêje û dibe ku bila ji bo xwendevanên min bibe surprizek. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Stenbol.